Kalkê me, navê kalkê me zuriyeta Bedî, Bedî kurê Xidir e. Xidir kurê Mêrzo e. Mêrzo kurê Evdo e. Evdo kurê Romo e. Evdo kurê dîsa kurê Mêrzo e. Mêrzo kurê Romo e. Darekî cebarekî 40 kûsî hane ser serê darekî kûsîk rijiya çavê yekî rijiya yek pilqijî rehmet dê bavê cimaetê xênciyê canbaza jî. Bi dirgana ka dane bayê ka diçû valî genim dima valî. Alo. Kuro konîkê çi xweş e. Lê rana razo enisê. Erê. Tu palê kê Nusret? Nusret lan nexebite Nusret. Nusret xwe aciz neke Nusret heyfa te Nusret. De axa şandiye gerî. Ê tamam baş şev baş. Tamam. Erê ser çavê. Ê Ahmet de bije. Nusretê Xelîl abi ye. Telefon dike divê sivê me hilde em ê hene şehir. Avakirina gundê me me bihîstiye mezinê me me re gotine. Bo em wî çaxî tune bûne. Mesela mezina gotiye me jî ji wan bihîstine. Kalkê me ji Îranê tên. Ne vira têne Agiriyê. Têne Agiriyê, Agiriyê çay beglik bûye, çay devlet feqîr bûye, ew bûye. Ew padişah ew ê didê dibêje hîna Osmaniya da. A dibêje kalkê me Beko Mêrzo divê extiyarê dide wana. Divê herin extiyar ya we ye. Kalkê me Beko Mêrzo tê extiyarê ava dikin. Extiyar baba. Ava dikin çendekî disekinin birê kalkê me Mêrzo Beko 12 kurî hewne. 12 kurî hewne ewa Vira bar dike diçe Erdîşê. Diçe Erdîşê kalkê me Mêrzo jî vira dimîne. Ya Mêrzo pênc kurî hebûne. Ya dimîne ya paşê mesela miletê dinê tê cem. Esa vira da dimîne. Extiyarê da dimîne. Mêrzo extiyarê da dimîne. Beko diçe Erdîşê. Jî diçe Urfayê Wêran şehrê. Yek jî diçe Entavê Keko. Ha. Asa. Me ra dibêjin Asya. Tê gotine çivîkiya esas em Asî ne. Çivîkî mesela berê Îranê pembe avîtine, çigit avîtine, çi gotine miletekî çalışkan bûye, ekincî bûye, ew bûye hema gotinê qebîla çigîçiya. Esa gotine. Aja niha aslında em asî ne. Pîsî gundê me Panosê ye. Panos nîvîkî zaf asî ye. Şireke zaf e. Erdîşê de zaf e. Panosê de zaf e. Vanê de heye. Milazgirê heye. Kalkê me navê kalkê me zuriyeta Bedî. Bedî kurê Xidir e. Xidir kurê Mêrzo e. Mêrzo kurê Evdo e. Evdo kurê Romo e. Evdo kurê dîsa kurê Mêrzo e. Mêrzo kurê Romo e. Hmm. Aha. Ji em jî niha bûne pênc şeş çiqa. Mesela zuriyeta kalkê Berê hariye, zuriyeta kalkê Hemîd hariye, zuriyeta kalkê Evas hariye, zuriyeta kalkê Mela Elî hariye. Evana hema birê hev bûne. Pênc bira bûne. Ya her malekî şikir niha biye 30-40 malî, biye niha 200 malî, 250 malî hê zêde. Asa. Îca hêsîriyê de îca Ûristê îca tema ji hev bela dibin îca diçine Ûrista diçine hêsîriyê Ûrist direvin yanî mala xwe bar dikin diçin. Îca heta Urfayê walî Diyarbekirê Qazî Entabê walî diçin peya diçin îca tî birçî dimînin îca nîvekî zaf birçî dimire îca caw wan re tê divê hêrî zivirî çû hêrî dizivirin. Hinek tên hinek nayên hinek birçîna rêya dimirin tema qir dibin diçin. Îca têne vira dîsa. Ew dive îca berê de aîleke zengîn bûye ew bûye yanî mê kê çivîkî. Eya niha jî em extiyarê ne. Bavê me çû, kalê me çû em dimane êdî ah me. Ah bavê min. Dî gotinê ga kirîhe xezal payîzê 30-47 got dihane ser ava ziyaretê nav dara orman bû. Got got. Rojek li wira diçêriyan, av dixwarin, ku cakenê rojtira dinê radûn diçûn ku heyaneke mesela seqet, mesela kulek, mesela yan ew gor xwe ra dirêj dikir ku yekî ehlê Xwedê hebû ku navî Dewrêş Xidir bû. Ku li vika diçû ew heyana digirt, şerjê dikir, sedeqa extiyar bava li feqîr fiqara temama bela dikir. Ku heta vê axiriyê jî qoçê wana, bonizê wana li ser ziyaretê hebûn. Lê mesela meseleyê berê berê milet cemaeta xwe re top dibû, çîrok digotin çîrok. Çîrok em çîrokeke min hebû min zanibû min bîr kiriye ya. Navê çîroka min çîroka Me'el Misrî bû. Min bîr kiriye na nizanim bêjim. Nizanim xez nizanim. Da xweş bû min daîma digot. Eva televîzyon melevîzyon derket di teva me çîrok mîrok bîr kir çû. Lê he? Ew niha xêra Xwedê ye. Berê mesela me bi erebê ga, gamêşa dikişandin me mehekî ancax dikişand. Niha em rojekî dikişînin îşê mehekî dikin. Mehekî dikişand bi ereba ga, gamêşa. Niha du roj sê roj dikişîne dese niha zeman xweş bûye. Berê dikişandin Îca gêle dikirin, cakenê ew gêla xwe îca ka xwe dawîne ser hevdi, îca êvarê xwe didane ber bêderê, îca didane bayê. Bi dirgana ka didane bayê, ka diçû valî ceh genim dima valî. Îca paşê îca ew ceh genim jî îca jin dihatin îca şeveqê serrat dikirin. Serrat dikirin, îca temîz dikirin. Îca paşê îca dadigirtin dixistine têra. Têr hebûn. Her têrek deh ku, danzdeh ku ceh diçûyê. Torbe tune bûn çaxî. Ya çuwal hebûn, çuwal. Çuwal panzdeh ku lê dikirin, deh ku lê dikirin. Ya me didane pişta xwe. Çal hebûn, çal. Erd kolan, ya ceh berdanê dora çalê ka berdidanê. Aşan berdanê ew ceyê xwe tijî dikirin. Ew cakenê bi histeyê ka lê didan caken berdidanê. Ew ceyê xwe sa ceh biya genim biya çi bûya dixistine çelê. Ser hene ka ma dawîne ser ser tijî xwelî dikirin disekinê heta biharê. Biharê dixistin yê dibirin dihêlan yê dibirine dawîtin toxim ra. Wisa ah me. Ya ulaşima riya berê ti nebû. Ya bi barê haşa guhdirêja hespa diçûne şehir. Car hebû mehekî du meha rê venedibûn. Wesayît ti nebûn ha rê veyvê wesayît ti nebûn. A isa nexweşek hebû yarê hespa dikirin dibirin. Ya niha zeman xweş bûye niha hê serê yekî nayişe divê elo ambalans li ber sêriye. Vê û û û ambalans geliyor, ananas geliyor. Hildide hemen diçe şehir. Ulaşım rind bûye. Niha kes hespa siyar nawe. Êdî kes ga gamêşa xayî nake. Tema bûne motor, bûne ew. Îca niha êdî kes bi motora jî ya divê davêjin sale duerbîçer tê. Rojekî didirû toxmê wan nanê wan tîne berî be derê wan dide ka wan berî mereke wan dide. Rojekî de xilas dibe. Ekinê gund çawa dibe? Mesela ekinê gund normal e. Milet zav êdî ekin navêje. Kunca davêjin, korîgana davêjin, ekin kêm davêjin, mesref biha ye, ew e. Wisa. Tiştekî me heye 366 leylek, nivî reş nivî belek, du ga û danzdeh çêlek. De îja kê pê derxe ewa qîza bavê xwe. 366 leylek, nivî reş nivî belek, du ga û danzdeh çêlek. Tu dizanî mesela wê çi ye? Mesela 366 leylek, nivî reş nivî belek. Der bihar e, erd nivî reş e nivî belek e. Du ga danzdeh çêlek. Ewa çi ye? Danzdeh çêlek sal e. Herd ga yek eyda Remezanê ye, yek jî eyda haciya ye, eyda heciya. Eyda heciya de da em qurbanê şerê dikin, yê biqedîne xwe re berana şerê dike, yê biqedîne canega şerê dike. Ha. Bi keda xwe gere ew helal be. Ew jî sa. Aha. Bacar, bacar, bacar. Bacar, bacarê vira bacarekî feqîr e ew e. Tiştê de kî mesalê mehekî, meh nîvekî em dixebitin naxebitin. Lê bacarê warî süreklî mêrik dixebite. Em selamê xwe wan re dibêjin. Xwedê îşê wan li hev bîne. Xwe re çûne dixebitin, îşê wan hene, gucê wan hene. Xwedê îşê wan lê bîne. Îşê wan şikir rind in. Milet zengîn e. Xweş bûye dûr in. Cemaet çêdibûn xwe re çîrok digotin. Ê sîret dixwendin. Onda sora tiştê ha xweş bûn. Carekî cebarekî 40 kûsî hane ser serê darekî. Kûsîk rijiya çavê yekî rijiya yek pilqijî rehmet dê bavê cemaetê xêncî yê canbaza jî. Gotin, Zirim zirim ziwan e, nexşê nava tûman e, ne kafir e ne bisilman e. Ew mane serê xwe bilind ke were te. Ew ê çêleka sîs e, nizan di teyîs e.